Dijminê me rastî dijminê me haqî. Eve serketina ku marzan bû her ço porço. Eve nîşanê hindî ye înşallah berev dewlet bûne. Dua bo bira gewre kak Mesrûr Barzanî bikin çunkî me ci care tiştê hû nedîte ev emrê min bû nêzîk 40 saliyê. Evî wêneyî her takekê xwîna Kurdî, xwîna Kurdan di nava leşê wan de hebî dilxweş kiriye. Em jî dê pirs ji welatiya kin aye çend dilxweş bûne bi êgirtina gelê Kurd û taybetî jî vî wêneyî. Wellahî keyfa min henda hatê heta Xwedê bê tê baz serkirdêt her çar parçê Kurdistanê li Dihokê rûniştine xwarê rastî bi me cihê feqr û şanazî ye. Em daxwaz dikin mistemirî ev serkirde gelê Kurd rûnine xwarê çûn ê girtin tenê ê girtin em digihîne mafê gelê Kurdistanê bes ê girtinê. Belê wextê ku min dîtî ku her çar parçeyên Kurdistanê li Dihokê amade bî li kombînê de êkrêziya Kurda diyar bî eve serketina ku marzan bi me her çar parçe. Eve nîşanê hindî ye înşallah berev dewletbûn e. Berev êkrêzî nîşanê serkeftina hemî Kurda ye. Dilê me hema xweş bî. Eve tiştekî zûrê baş e. Em pê xweşhal în. Rastî eve tiştekî zû serinçrakêş bî. Daxwazî li hemî Kurda dikeyn taybetî Kurdên Başûr. Dua bo bira gewre kak Mesrûr Barzanî bikin. Çunkî me ci care tiştê hû nedîte. Ev emrê min bû nêzîk 40 saliyê. Me nedîte kehreba 24 demjimêrî û ava 24 demjimêrî li Hevlêrê û rêka û ban. Heta çiyaya xwe li ber kabîna nehê negirt. Îşallah li kabîna dehê jî dê projeyên gelek meztir û stratejîtir bo herêmê ser destê bira gewreyê dêne cêbecêkirin. Dijminê me rastî dijminê me haqî. Me Ahmet Davutoğlu dît li Dihokê bî dizanî Mazlum Abdî hate Dihokê konferans cih hêla. Erê wala cih hêla. Wellahî bira gewre çi dibêjîtin rîcan dî perin. Çunkî bes partiya xizmetê diketin bes partiye. Yekgirtin zûra giring e. Eve jî hemî xirvebîna Serok Barzanî bî, hemî xirve kirin û komîn gel xira kir û tebayî û birayetî û êkrêzî digel êk. Ev her çar parçe lêk dane hemî xirve kirin li Dihokê û êkrêzî parêzit û Serok Mesrûr Barzanî yanî yê berf başiyê çît yê proje danêt û kehreba 24 saetî dana û meşrûê projê avê danêt û yanî şûrê zûrê başê diket înşallah. Berf pêşkefne înşallah. Heta nûke Serokê Herêmê Mesrûr Barzanî qusirî nekiriye digel miletê xwe. İnşallah berev başiye û berev serkeftine. Kak Mesrûr Barzanî wek ku me hemiya dîtî şiya her çar parçeyên Kurdistanê pêk ve xirve ketin û û dê şêtin. Kurdistanê li Swîsra xweştir ket û li Emrîka jî bi hêztir ketin. Ez tekîd im. Daxwaz kein hemî li dî bira gewreyî bihên çunkî zerarê nakin. Xwedî Kurd pêtiviyê girtinê ne û kes serkirdekî wekî bira gewrey Geda bîtin înşallah Kurdistan dê bîte welatekî zor bihêz. Tu çi duayekê bo Mesrûr Barzanî? Wallah hêvîdarên Xwedê emrê wî zor dirêj ketin. Çunkî serkirdê tu dubare bûna wan mistehîl e. Peyama min bo heme hizbên navxwe heme bibine yek êgrêziyê bigirin da hikûmetê danên da serê miletê Kurd bilind bibît di herêma Kurdistanê bihêz kevît. Heme govê da bihêz bît. Çunkî hindî ku yek nebin dê ya lawaz bîn. Bes em daxwaz dikin heme hizb bibine yek, hikûmeta herêmê danên, hikûmetê danên da yekrêzî bigirin da bibine yek, da hikûmeta herêmê bi quwet kevît.